Kazım Polat nivîsî li ber hevdanîna peyvên hevpar ên Farsî Kurdî. Berê zimanê me Kurdî ji tunehiyan dihesibandin. Piştre jî kirin zimanê Tirkên Çiyayî. Gotin Tirkên Çiyayî dema li ser berfê dimeşiyan ku pêlê berfê dikirin ji berfê dengê Kart û Kur derdiket. Ji ber vê yekê ji wan re Kurd hatiye gotin. Ew jî nebû, niha jî Kurdî wekî zaravayekî Farsî dihesibînin. Qala peyvên Farsî û Kurdî ên hevpar dikin dibêjin. Ev her du yek ziman e. Ji bo ku Farisan dewleta xwe heye, Kurdî dikin zaravayekê Farsî. Ji yên vê îdayê dikin dibe ku hinek bi Farsî zanibin. Lê eşkere ye ew hemû bi Kurdî qet nezanin. Herodot Persan cil û bergên mêdan girtin. Ji bo ku her du ziman xuyaye di demeke boriya dûr de ji yek zimanî ji yek dayîkê zayîne, li hêla din ve em ji dîroka Herodot dizanin ku Faris an Pers ji aliyê başûrê Medya hatine Medyayê. Demekî dibin serweriya mêdan de jiyîne û piştre bi derbeyekê bi alîkariya hin giregirên Medî dewleta mêdan bi dest xwe xistine. û Herodot dibêje Pers ji her neteweyê hesantir tiştên neteweyên din ji xwe re digirin. Cil û bergên mêdan ji yên xwe xweşiktir dîtine. Ji xwe jî wekî mêdan cil û ber li xwe girine. Ji vê agahiyê û mantiqê divê Persan zimanê mêdan jî ji xwe re kirine zimanê resmî. Dibe ku zimanê îro Farsiya kevin tê gotin zimanê mêdan bû. Niha di destê me de tu belge tunene. Damberheva me ya her du zimanan. Îdî li min bû derd û min bi amatorî lêkolînek kir. Her du ziman da berhev. Berî her tiştî li peyvên herî kevin ên hevpar geriyam. Piştre a yekem min ev peyvên hevbeş li gor dirêjiya peyvan dan berhev û ji bo ku bi gelemperî peyva herî Kurd herî kevin a duyem ji wan peyvên herî kevin û resen di kêşa zimanî de ji xwe re peyvên nû çêkirine û şixwelîne. Bi vî awayî peyvên ew qas kevin dibe bi zimanê din ên Hindî Ewropayê jî hebin. Min ew jî kontrol kirin. Peyva herî kevin min berê ev ji xwe pirsî. Bi rastî pêdiviya mirovan bi kêşan dengan peyvan heye. Ji vê 10,000 20,000 sal berê li gor arkeolojiyê kifşa mirovan a herî kevin are û hema ji îro milyonek sal berê mirovan ar kifşkirine. Divê navek jî lê kiribin an jî ji bo wî tiştî ku di jiyana wan de pir girîng e. Bi dengekî nîşan kiribin Kurdî, Ar, Farsî, Ataş, Almanî, Fewr, Fransî few, Yewnanî PYR, İngilîzî fire gotine. Ez dipirsim kêjan Kurd e bînin ber çavên xwe an jî çavên xwe bigirin di dema hovî û hên ziman baş ava nebûyî de bi kîjan mirov nîşan dide. Bi xwezayî bi dengên herî hêsan wê bi nav bike ya herî hêsan Ar a bi Kurdî û PYR Yewnanî. Lê dema em li her du peyvan binêrin û li ser hev dubare bikin em dibînin her du jî ji yek dengê dertê. Ar û PYR aynî dengê didin. Em dikarin bêjin ev her du deng an peyv bi zimanê Hindî Ewropî de ji bo vê tiştê an alaviyê herî kevinin. Peyva herî kevin di Kurdî de. Heta 10,000 salan berê mirovan bi sedan sal bi nêçîrvanî û komkirinê jiyana xwe domandine.
Dema diçin nêçîrê ji bo nêçîrekî bibînin tiştê herî giring çi ye? Şopandina ajalan e. Ji bo şopandinê em ê li kumê ze bikin. Li rê û rêçin ajalan neviyo ye. Em mêze bikin bi Kurdî rê, bi Farsî rah, bi Hind rast, an pat, bi Yewnanî dromos, an odos, bi Fransî rote, bi İngilîzî way, road, rote. Îdî niha em ê çi bêjin? Rêya Kurdî rah a Farsî rote, a Farsî û road, an road a İngilîzî yek kok ye. Lê peyva herî Kurd rêya Kurdî ye. Ev jî nîşan dike ku di wê malbata wan ziman de peyva herî kevin di Kurdî de ye. Mê an ma heye, zayendê nîşan dide di Kurdî de. Zayenda mê di Kurdî de ji xeynê mirovan ji bo piraniya ajalan bikaranîne. Wekî ma, wekî manga, manker, mî, mayîn her wekî din. Lê di zimanên din ên ji hev malbatê ji bo da yîkî bikar anîne. Farsî mader, Hindî mata, Fransî mere, Almanî mutter, İngilîzî motor û her wekî din. Ev peyv hemû ji heman kokî tên ji ma an mêyê tên û ev kok an jî peyv ji peyvên herî kevin a van zimanan e. Di Kurdî de wekî mîna ya destpêkê dijî. Ev mînakên peyvên rêsen ên zimanî Hind û Ewropayî di zimanê Kurdî de dikarim zêde bikim. Min kir jî û naxwazim bi van mînakan vê nivîsê bifetisînim. Mijar û pirsgirêka min lêkolîna bi temamî etîmolojiya zimanên Hind Ewropa nebû. Ev karê akademisyenan e. Derdê min Kurdî û Farsî bi berhevdayîn bû û kîjan ziman ji kîjan zimanê kevintir e. An kîjan ziman bi kîjanî xwedîbûyê ye bû. Eşkere ye ew kokê resen an jî peyvên bi hezaran salin hên jî di zimanê Kurdî de dijîn. Lê tiştek din heye ew jî di wan zimanan de bi van kokên resen di kîjan zimanî de çêkirina peyvan berdewam kiriye. Di kîjan zimanê hevmalbatî de jîndarbûyîna xwe berdewam kirine. Ji wan peyvan zêdetir peyv çêbûne. Ez ê li jêr bi tenê Kurdî û Farsî bînim berhev. Berdewamiya peyvan ji da an dê ya bi Kurdî bi sedan nav û lêker hene bi nêzik watê da, dê, dayîn, daketin, dar, dan, dendik û her wekî din. Di van hemû peyvan de wateya tiştek dayînê veşariye. Lê dema em li Farsî dinêrin li hemberê van peyvan bi tenê li hemberê dar, darakt heye. Yên din peyvên ji vê kokê resen wê da dûrin. Mînakek din ba ye. Bi sedan peyvên wekî ba, baran, bahoz, bager, birûsk, bazdin û her wekî din yên bi ba an jî hewa re têkildar hene. Lê di Farsî de bi tenê baran, bo baram û bark, bo birûskî heye. Ev baran û bark jî bayê Kurdî girtin an jî Kurdî ji Farsî dî hûn bêjin. Ez dikarim hêz zêdetir mînakan bidim. Ev peyv di Kurdî de wekî yên resen dijîn û ji xwe bi sedan û hezaran peyv jî hatiye çêkirin. Lê Farsî ji wan peyvên resen girtiye. Lê ew qas. Yani ew peyvên resen di zimanê Kurdî de zayîne. Dizîn û dijîn. Eşkera ye
فارسان bi derbê dewlet ji destê me dan Kurdan girtin ew li ser mîrateyê wan rûniştin